خدای مردینا کونار روی خوکریه لتحت و زنار شوقا کج روژه دیگره لوی بریه و تواهی ولید بلاو دیکه بخوزای خویا دولمن تی ناسین بدیروکا هزار سالات تی ببیر آنین وای دیارک نافدار و روگش دکاورن ام ببینن خرصا بده و خوش جی برنامه کینو دم باش تماشوان این هجا به برنامه نان و دان امجار کدیل پیشبری ونه ایرو ام هاتنه جیکی تایبت ام هاتنه مردینه جور مخابردا قوسره و ام هاتن خرسه و هرما خرسه وقت زانین هرمه کی نافداره هرمه کی برفره ام جید خوازن ایرو و برنامه خو لوی هرما خوش چیکن لخرسه چیکن خرس جه 12 گوندا پیکته و جه کی مرفت کاره بیجه جه کیش جنتیه براستی جید ناو گرماهیا مردین و قوسر و هرمه ده بدارو برو خواه به شیناهی خواه به آوا خواه جی یک پارچه یک جنتیه ام جی دخوازم و برنامه ده لور بگرن و داری ناس بکن و هرما خوش بوه بدن ناس کرن و هر وها هر نجیه کی لودر خوارن چکن و بین سر اکرانن و دکارن ایرو ام جوره هم کیجا خوارنی چکن و هم خرس جیه کی چوایه ام به هفره ببینن ام دست پید کن گوتنک نافدار هیه بپرسه توی هری حتا خرسه ما جی دسری ده پرسی و امبریا کتن و ما خود ناف بهشتک و شارتی ده دید اف در هرما خرسه یه ناف چولستان ده جینگه هک جا آوا حیاته یه اف گلیا کو پشتا خدای چیای مازی دناف مردینا دیروکی و بریا قوسری ده دینه خرس جی 12 گوندا پیکتی گوندین خرسه دناف گلیه ده حتا نزیک شار قوسری لدو هف بریز بونه اف دورا پارچه یک جی بهشتی دناف کلکیجا گرما هاوینه ده وک ستارک به هم پایه دارو برین وی کانی و روبارین وی دحلو دویین وی مروف بر بخواه دکشینه لهم بر خوشی و گشیا وی مروف حیران دمینه تماشاوان این هیجا مگو ام هاتنه هریما خرسه نهاجی ام هاتنه جیه کی خوش افدر سیرانگه هکه سیرانگه هکی دناوا گنده خرسا ناوین و گنده ازیر دیه لویدره دارو برو شیناهیه هر وها آواهی کی هاتی چه کرن و آف دورده در باز دبه جیه کی گلک خوشه ام توازن دمه کی خوش لویده در باز بکن هر وها بوره دمه کی خوش در باز بکن ام صابر باش جرازی به سپاس کنم چون راحت باشن صابر بله تماشاوان این هجا مهات سیرانگه ها سیاپل ناویجی خوشه براستی ام تخوازن لور ام دمکی خوش بوره در باس بکن روشاو چای هوشاوان شکار چای چون راحت باش بقدر در باس به بیدم ام هرن ام چای که بخون ام چای بخون ام چای بخون دور ام جا صحبت اخو
Edi başa. Hadi. Edi başa em derbas benim çaya xwe xun kerem. İnin xurs di hêla dar û ber û şînahiyê de cihek dewlemend e. Her cûre fêkî û nebat li vir şîn dibin. Her wiha xurs bi titina xwe jî navdar e. Dema ji welatekî yek ber bi hêla Mêrdînê ve diçe, jê re tê gotin tu ji me re çengekî titina xursê bînî. Şêniyên vê wargehê debara xwe bi vê berhema çandiniyê dikin. Belê rastî jî em hatine ciyekî xweş wextê ev destpêkê de me dît me got ev de ciyekî xweş em ji xwe re dixwazin rûnin. Em spas dikin kekê Mihemed jî me mazûvaniya me kir. Sağ ol. Niha jî em ser avê li pişt me çirkek heye Çemel. ew jî ava çemel pişt me de herike dengê wî jî tê ji xwe. Ev der we çawa ava kir vê dirê ciyekî çawa ye ev der ciyek pir xweş e. Ev derjêr dibe xursê. Çemê xursê. Dehlê me bûn, milkê me bûn. Me tûtin diçandin. Pere mere jê nedat. Me got me bav û kalê me giş divê tûnê di emrê wan çû. Me got me tişkî neh ji xizmetek ji vî milleta re şîker Belê ser çavat sağ sağ bi. Çaya me jî Çaya hat xwedîn spas wê dirê, dikim, sağ ol. Çaya xwe rahêlê. Belê. Şêkê xwe jî rahêlê. Elê Me got me hem xizmetkê ji milletê xwe hem ji nanê me wê jê bê aboriya me karê me yanî me got bira pîrekê me zarokê me bes vê tûnê. Em ê din sed salê em tê dişixulin. Me hevkî de giş bikin me becermiş kir me çê kir. Xweş hênik çemin. Biz devîne rastî jî we ciyekî xweş û millet jî tê yê qerebalixê heyê her wextê heyê. Ez dibêm piranî dawiya heftê roja lehdê em bê lehdê. Belê. Lehdeyê pazarê roja lehdê millet pir 2 Nîsan tê. Heftayê çî jî 10, 15, 20 ewanî nanê me jê terdikevî yanî îdara xwe pê dikin baş. Temaşevanên hêja ya rastî nan û dan bernama xwarinê ye wek tê zanîn erêmê xwarin dîsal vir jî çêkin lê em dixwazin piranî xweşiya vê dirê nîşanê we bidin. Xweşiya xursê û seyrangehê wî, dar û berê wî, çem û rûbarê wî nîşan bidin. Xwarin hinek wê di pîlana di duwa de bimîne lê dîsa jî em ê xwarinên vê dirê jî bîn serekanê we. İnşallah me xwarinê bixwin. Hûn çi çê dikin li vê dirê? Em navê arabalığı, masiya çê berê masî ew çikameyê em dû rizgara çê dikin. Kebabın, kuşbaşın, goşt. Yani goşt dibrêjin, çê. Goşt. Masî û Mirîşkayê, piranî masî û goşt çê. goşt çê dibe, goşt. Belê. Goşt çeşitli bir Xwe ciyê wiha piranî jî yan ciyên seyrangeh ji xwe ızgara ye. Rizgara ev Masî, ev tiştê masî bî awayê çê em nanê sêlê çê dikin. Belê. Nanê sêlê em datînin ber, sêlê em datînin ber. û ewanî ye. Baş ew jî baş e yani ji bo miro hema birçî nemîne ji ber ku miro ji xwezaya vir têr dibe biraz. Valla tên memnûn. Em piştîkî şekerî mirov nekeve miro nam bixe xwezaya vir Hoş têr dike ji xwe. rast Ya miro bêje bi rastî em gelek kêf xweş bi em hatine vê derê. Serçalê mir hatine Em zêde dirêj nekin. Nam me çaya xwe vexwin çaya û xwe xêr vexwin. em ê dûr em ê nanê xwe Em ê derbas bikin, em ê bixwin. em nanê xwe jî çêkin. serçalar hatine. Wek we anî ziman masiyên alabalık Alabalığı hûn çê dikin. Her wiha zindîn e di nava canlî Nava çem de ne? nav çem de golê de hûn ji wê digirin. em ji wê digirin û çê dibin çê dikin. Em ê ya jî nîşanê temaşevanê xwe bidin ka çawa masî têne girtin û têne çêkirin. Em ê niha bibînim xêr em ê çê Em bikin. çawa xwe vexwin em dest çawa xwe. bernama xwe bikin. Aynî wa. Wek hûn jî dibînin ev
ev dever cihek gelek xweş û rengîn e. Niha em ê vê xweşiyê bi çêkirina xwarinê bixemilînin. Pêşî em ji masiya dest pê dikin. Temaşevanên hêja niha em hatin ser golê em ê li vê derê masiya bigirin. Piştî me masî zindî me girtin em ê bibin çêkin û em ê wî jî bîn ser ekranên we. Îca ji me re behs bike em ê van masiya çawa bigirin. Em van masiyana bi tor heye. Belê. Şewkeyê em digirin. û em paqij dikin, em dibin davên serê gir. Avî awayî, Awanî ha? avî hewa e. Tamam. Em vî hewa digirin. Tu sıkıntıya girtin awan tu neyî. Narevin zaten. Ha. Pêşî em ji ware davêjin ji bo top top. bibin. Ji bo top. Bîn. Bîn. Hevkî din bidivan. Bir dibînî bigir. Bigire. Aha ev masiyê ku jê bên ala balık hene. Bana ê ala balığın e. Ê ala balığın em tînin ji Elazığ tînin em beraçem didin. Em xwedî dikin. Belê. Çêne bû. Girtina wan jî ez bêm hinek zehmetiya wî. Zahmetiya Çî çem zehmet fireyî. e ne? Gol fireyî. Ew jî Millet dirê. dirê, ew jî Jêm millet rozê de dirê. kalabalık. Belê. Kanê hinek em dem ez jî were bavê. İşte tijî bavên û. Karal çika xwe. Ral veya. Hasret. Ral veya. Ral bigri. Ral. Havê carê baş bû. Valak bin. Bin çend Ha, hebê dijî kabîne bigri. ez jî- Bir ez mamoste bir ew jî bigri. Xwe bicar bînim. Ala bice vê digre. Ve şans selavî tê. Ne? Jor tık dax wala girt. Wala girt. Girt lê jî. Ha. Ne ne baş e. Ka bası. He? Ev besin. Em nişanê temaşevanê xwe jî bidin. Wek hûn dibînin me masiyê xwe Kaçer girtin. habede jî bigirelo. Ne bese. Ev ê têra me bike. Bası. Tamam. Temaşevanên hêja me em hatine ser golê me masiyê xwe girtin. Men ha iske bivin çekin. Bila birçîne min masiyê. Na Tê xwarina. Rê. Em devamî didin wan. Piştî jî dî em ê dest bi çêkirina xwe bikin. Niha dixwazî em derbasî çêkirinê Hey. di baş. Hey. Em ê berdewam bikin. Me masiyê xwe girtin û ji bo pijandinê em ber bi metbexê ve dibin. Wek yekî li devê çem mezin bûyî dibêjim girtin û xwarina masiyên zindî bi rastî cudahiyek e. Belê temaşevanên hêja me ji çem masiyê xwe girt me anî niha wê li vê derê bipije lê berî ku bipije wê bê paqijkirin. Heta ku masiyê me têne paqijkirin em binêrin ka li vê seyrangehê wekî dî çi tê çêkirin. Ez bawerim nanê sêlê falan Nane sele zgarayı her şey. Ha em ê wan jî bibînin. Em li wîya binêrin heta masiyê me paqij dibin em ê paşî bipijin. Baş e em ê berdewam bikin. Ev seyrangeh yê malbatê xursî ye. Ji xwe piraniya mixebatkarên wê jî ji ferdên malbatê pêk tê. Niha heta masiyê me bên paqijkirin em ê bi yek ji wan re sohbeta xwe berdewam bikin. Qewet bîştere? رحمل ديب عبيدة Çawa hît başî? باش نصاب خودش ترى وزير رحمل ديب عبيدة Ev tu çi dikî niha? أزنان لي رخم Nanê sêlê çê dikî? آه Hay baş ev jî wek hûn dibînin li vê seyrangehê nanê sêlê jî tê çêkirin. Her wiha dayika me tu her roj nanê sêlê li vir çê dikî? هروشي Yani müşteriyên ku têne vê derê û ji warê nan اليوم جوار جميفانا ji mêvana re nan çê أم dikin. جميفانا رنان شيتك Wekî dî xwarina ku
dixwazin nanê selê jî berde û نانێ سێرێژ بەردخوازن Belê. چێت Rojê teqrîben mesela rojê ku qelebalık e çend nana hûn derdixin? ڕۆژێ ێزگا سەد نانیژی دەرخم Nîdîska set nanî na ser selê çê. سەر سێلێ چێت Başa karekî zehmet e jî. ڕێز دەحمەت وەلە زۆر Ev ئەم چا بکەم ji bo میوانê xwe em çê dikin ji bo miletê xwe میوانê xwe em nan Belê. Ev agirê xwe hûn dadidin û her wiha bi awayekî xwezayî jî hûn çê dikin. Ev jî tiştek karekî baş e. Hevîrê we filan çi taybetiyekî wî tune normal hevîr hûn çê dikin. نورمال هەبی Ji xeynî nanê hûn tiştekî dî çê dikin ser selê. Wek تاوێ şamborek û filan û bêvan çê. نا wanam çê nakin Hûn hê çê nakin. Na. Pêşa rojê de belkî hûn çê. بەلێ em ji xwe ji bo xwe tenê em şamboreka çê dikin Ha. سەر sêlê باشه قوت بیشتر سلام. کاری خوب کرد سلام. کاری خوب کرد من برانی بیماری تده کرد. شمخته باش بله تماشاوانین هجا وقت ما اونجد بینن لبه سیرانگه نان سیلی جیتی چیکرن هر وها دایکامه بروش نوا روژه کارکی زحمت کرد بر آگره گر ev seyrange ceki honik ya eğer kuna honik bal ber bir agiri zede rol kar bu idare bikira lebele ceki hoş ya zahmet ya ve heye lebele navi xwezayî de ez bêm ناوێ ji we re jî قاعده zêde خوش zehmet nayê. نا نا زەحمەت نایە خۆش وەلە هێنک Evet. Yedi başa qewet biştere. سا ڕحمەت لێ بابێتە خۆدەشتە رازی بم وجی سەر چاوا هاتنە Sağ ol spas. Tejmere jî nan çekî ne? شۆش چێ Te baş jmere jî çeke. Dema ku me xwarina xwe dest pê kir me danî em dixwazin nanê sêrê jî bixwin. Tamam. Baş em ê berdewam bikin. Li vê seyrangehê her çi qas xwarin tên çêkirin jî dema ji derve malbatek were dikare xwarina xwe jî bixware bîne. Her wiha ger bixwazin dikarin xwarina xwe bi destê xwe jî çêkin. Ji ber vê sedemê cihek wisa ku mirov xwe lê pir rehet hîs dike. Belê temaşevanên hêja îdî em hatine dawiyê niha îdî em ê xwarinê xwe çêkin li ser agir em ê pijînin. Kekê Mihemed bila ji me re behs bike me masiyê xwe girt. Wê terbiye bibe. Terbiye bibin. Em ê bayî ser agirê. Êka bila kekê me ji nîşanê me bide çawa çê dibe. Masiyê xwe niha me terbiye bikin. û bavê ji ser agir. Sosa wî û çi bikartînin? Belê. Yani zêde û tiştekî terbiye nakin. Tamam. û ewil çawa dikin ew yan jî nîşan bidin. Dêxine ızgarayê pêşî. Izgara datini ser sos dikin. Ha, piştî danîn ser ızgarayê lê lê dikin. Tamam. Ha bu yawayê dikin. Tamam. Baş e. Sos dikin datini ser egir. Xalas bir şey o Ev masiyên ha Eçim. ê ku ev ji ku derê tên ji were? Jala Ji Kebanê ji Kebanê. ji Bendavê tê ji barajê tê. Ne wa? Ji were biçûk tên an sax tên. Aynı porsiyon. Yani mazın tên. Mazın ten. Düşü du penci gram. Çend roj û carek ji were tên mesela? Vana me 5 kilo ani. Vana xalas bi 2 hafta 3 hafta diseti. Xalas diseti. Belê ev masiyê me tamamen dixwazî tu jî behsê bike. Evet, o savi tamamen. Ev çê. Xalas bu peve, çed bu peve am dise sos sıkdım dedim. Bu rengi hoş. Ha wextê ku piştî pijiya. Pijiya, Tamam. pijiya am dise sos. Tamam me masiyê xwe danîne ser lêberê li vê seyrangehê her wekî din xwarinên dî jî têne çêkin. Ka tu behsa wan jî bike ji me re. Hoş başlayayım diyor. Ben kebab, Evet. köften, mirişkin, amana jam. Tamam bila ew jî bînin. Ka tiştê ku hûn çê dikin em wan jî nîşan bidin. Ev mirîşk e. Mirîşkê baskî wî ne? Baskê mirîşkî ye.
Mesela em bêjin dema ku ev xwarnê dî jî hatin. Ev jî hem mirîşk heye û hem jî goştê sora heye. Goştê sora jî heye ew jî têne çêkirin. Baş e. Demam müşteriye ve tên xweste ku daxwazê wan mesela bi çi awayî çê dibe û çav jî dî. Erê viya li vewere یک دبی برای زیاده پیش میشه. her wiha mesela ev wek me goya seyrangehe ne telê loqanteye. Millet kare ji derve ji xwe re bê tişta çêkin falan. Tinin goşte xwetinin ya xwarna xwetinin ji vê dira em ciwan kîlo em çêkin em. Yani ew ji xwe re ji derve tînin û êwan çê dikin. Yani ew jî awayekî bu diye. sukayî kelwan jî dibe. Hel we jî dibe. Olme jî dibe. Fial me jî dibe wan jî dibe yani veya Bi rastî jî îro biçikî dinya germ e. Em jî li ber agirin em naxwazin zêde dema we jî bigirin. Me masiyê xwe danîne ser mirîşkê me û her wiha goş jî danî ser wekî dî ez neşaşim köfte jî çêdikin. Eger ku hebe em wî jî nîşanê temaşevanê xwe bidin paşî ji xwe dema ku qediya me ser sifrê jî nîşan bidin. Ev jî porsiyonek köfte anîn ve em dixwazin nîşanê temaşevanê xwe bidin. Baş e xwarinê baş û çêdikin. Seyrangeha ev e. Yani yek birinci û çike çenak. tu ji vir rabî herî cihekî jî tu dîsa va tişta çêdikî. Seyrange giş ev. Belê. Her wiha û nanê sêlê we lê zêde kiriye. Ji xwe me nîşanê temaşevanê xwe da. Belê. Belê. Baş e. Her wekî din em me got em dixwazin hinekî xweşiya vê dirê bibînin û nîşanê temaşevanê xwe jî bidin. Dixwazin heta ku ev duman ayî zêde çavê me jî şewtat bi rastî. Ev ya perwana we bila bişuxlîne. Baş e. Me xwest lê bêjim. Me got em di vê bernameyê de em ne tenê xwarin çêkin, em her wiha xweşiya xursê nîşan bidin, xweşiya seyrangehên xursê nîşan bidin. Belê. Em ê ser wê dema em ser sifrê rûniştê em hinek behsa wî bikin. Niha em hinekî bigerin, hinekî bibînin li vê dirê çi heye, çi tune ye, em ya jî bînin ser ekranên xwe heta ku xwarina me çê dibe. Baş e? Êdî bak kerem kem biçin. ber xweşî û bedewiya vê jîngehê hemwelatiyên derdor dawiya heftiyê berê xwe didine xursê. Ji ber vê sedemê li geliyê xursê li derdora çemê Zerganê tesîsên bêhinvedanê û seyrangeh ava bûne. Ev seyrangeha ku em lêne jî bi rastî cihek pir xweş e. Ji xwe wek me anî ziman di vê bernameyê de armanca me ji çêkirina xwarinê bêhtir em xweşiya vê welatê nîşanê we bidin. Bo vê yekê em dixwazin hem em bigerin hem we jî hinek bigerînin. Hêdî em ber bi dawiyê ve tên, vaye sifreya me jî amade dibe. Ka mêzekên masî û goştên li ser agir me pijan çawa çêbûne. Berê
تماشاوانên hêja piştî ku em xwarina xwe pijand û em derketin seyrangehê hinekî geriyan me hinek behsa va derûdora kir îdî em hatin ser sifra xwe ku em xwarina xwe bixwin hêdî em ber bi dawiya bernama xwe ve jî tên Kekê Mihemed Cemê em spas dikin destpêkê de her wiha em spasiyekî dî jî bikin ew jî ji bo rûken gelek zehmetî jî kişan tab berme de dît me gerand li xursê em spas dikin ji bo wî jî ve xwarina me jî dî hat belê were em ê xwarina xwe tiştê ku me çêkirin em ê nîşanê temaşevanê xwe jî bidin belê vaye masiyê me û her wiha goştên ku hatine çêkirin ew jî hazirin em spas dikin ji bo we we jî tabekî berme de dît em spas dikin em mirov dema ku em nû hatin xursê û em hinekî geriyan bi rastî jî me gelek ciyekî xweş me dît me ji bo ger û geştê ji bo seyrangehê ciyekî xweş e û her wiha gelek tişîlê şîn dibin tütün çê dibe û tütünü fîkî meyveyê her tiştê hinekî behsa xursê bike ji me re lê çêdibê ewilî çemin ava wê pir e şênkayê wê pir e cê seyranga wê xweş in yanî tesîs pir in tê millet ji xwe tê digere li vê de roja lehdê heftayê çî zemanê xwe derbasî ku nanê xwe dixwin û derin wan vî hewayê yanî vî hewa yanî mirov dikare bêje kesên derdorê ku vadira nedîtibin bila werin bibînin rastî jî xwazim bên vê bivînin nîvan azbantiya me naz bikin me naz bikin çawanê em ji wan xizmetê em her tiştî em amade ne zaten em ji bo xizmeta milletê xwe ji bo xizmeta hem ji bo xwe hem ji bo wan me vê Wextê dema em geriyan li xursê ne tenê em bêjin seyrangehek tenê gelek şeş heb seyrangeh hene her wiha ji xeynî seyrangehên ku bi pera mirov ciyên dî jî hene cê de jî misal herkes dercem dostê xwe dehlkê vê de mêrkê bibîn der lê rûnê şol lê rûnê digerin me zamanê xwe derbasî eger nas û dostê wan hebin bêj vê dê fêkiya bixwin erê her tiştê zebeş û petîx û ew jî şîn hêdinê berê rast e me jî vî xweşî dît bi rastî em kêfxweş bûn me heyt eywek mey peyv mey dawiyê divê hey sona peyvê nayê min îja qedimin nanê xwe berê bixwin em dest xwarina dest xwarina xwe bera necem bide em tam bikin tam bike awayê tam bikin masiya jî hem masiyê me avayê em masiyên ku me girtin masiya ala balغî belê me girtin me pijandin em ê hem li tamayî binêrin hem jî goştê we ka çawa çêwiye min tamayî binêrin em ê fikra xwe jî bêjin wî de min bernaxwe ma xwe dawî bikin em zêde jî dema temaşevanê xwe negirin belê em ji vê kêlekê tamayî binêrin ka masiyê me çawa çêwiye vay nanê şikeve jî ev nan jî nanê şikeveyê nîşanê temaşevanê xwe da ku li ser sêlê hate pijandin bi rastî jî xweşxulat dike ya rastî îro me rojek xweş derbas kir li xursê her wiha xwarinên di vê hewayê de hatine amadekirin jî pir xweş e em hêvîdarin di rojên pêş de jî wêriya me bi van diyara bikeve zindiye ji nav avê digirin 2 deqa 3 deqa yanî em şey dikin yanî taybetiyekî wî jî ev e ji ber ne buz muza tune tiştê kevin nabe nakem tune millet dikare bi rehetî kevin hiç tune li qarşî çavê müşterî qarşî çavê nîvan em digirin û em tînin şey dikin yani ûn masiya bi kîloa jî difroşin em kîloa jî difroşin yani yek ku bixwaze dikare bixwaze varî devê em ê her mala xwe ji mer 4 kîloa çêke em jêr paqij dikin dixin poşeta wî em di dinê ji xwe dibin mala xwe salê çîn kîloan pazim wereqa bû îsal hekî zêde buha bûye vê nebe her der bû her tişt buha bûye ew ji me kirî hezem bidin em tamam goş binêrin ev jî goştê xwe ji kutîn em ji xwe serê tînin goştê xwe ji xwe serê tînin ev jî derdora va dir ev vê dirê ev ne ji derveyî ev birê ê yerliyê birê
باش شيء نيالي بن رشد بن شيء بتعماوي تنية إيه ماركت أم ناستين مش قصاب السنة قصابة مهنة هفتاي شي 10 كيلو أجوان السنة لحد أسبوع غزاري السنة من راستيجي دست به که دیگه وقتی ام هاتن شو ما آنیزما راست وري ما قام هات نفرج بوك ام تخشي افر ببيني حتى هوايش تعم بكرة بله ام تاع ام تاع يقنير ما قو دمام هاتنا خرسي ام تخازن خشي ببيني دارو بری و شینایی وی ببینن هر چی خوشه آب باره وی چمه وی ببینن گوش خوشه نواج دیدن که خوش انسانی ویجی مسافر پروره امجار امکان بیجن خوارن بهانه بو یعنی جاری دن ولی سرچاله مراتب یکی جد کارن بیجن سرچاله مراتب شو وقت بین مالاوی مصابن اف خوشیاها هجای هر تشتیم رو براستی جد تیرد که لبله مخواستم خوارن آجی دیسا چیکن جبر برنامه میجی برنامه خوارنیه ام بینن سر اکران تماشاوان خواه ساعت بجوار ام ایدی خاطری خوب خوازم ام سپاس که جبو و مازوانیا و تماشاوان این هجا ام لخورسی بون ام هاتن سیرانگه ها بناوی سیا پل سیرانگه که خوش بو ام گلک جی ممنون مان و هم چکرنا خوارنوی هم ماسیوی و هر وها جی گشته و جی سیرانی ما گلک عجباند براستی جی هر کسی که مروفه که کردستان آن ترکیه آن لأوروپا اگر که بری واد راکت ریای واد راکت بلاورن خورس ببینن و خوشی ببینن الواد را بگرن امشي جارك دي سباستكن كيكي محمد رجبو مازوانيا سرچ عواراتن وهروها امج روكان جدي سباستكن ما جران جلك اما زحمه برمدة ديت حتى برنامج كدي بمين بنوا خير وخوشي ده دم باشي دي مدس بارنا تجي كلام كتجو